Rêxistina Hevdestî ya Qurbaniyan îro li bajarê Qamişlo di derbarî koçberiya bi darê zorê de panela xwe ya salê li dar xist. Panel li Hola Birc ya li bajêr bi beşdariya çalakvan, parêzvanên mafê mirovan, nûnerên saziyên civaka sivîl, dezgehên çepemeniyê û qurbaniyên şerê li Sûriyê li dar ket. Di panelê de pêdiviyên qurbaniyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, lêgerîna edaletê ji bo qurbaniyan û mafê vegera bi ewle hate nirxandin. Di heman demê de çarenûsa windahiyan û kesên ku bi darê zorê hatine koçberkirin û pêkanîna aştî û aramiyê, vegerandina mal û mafên ku hatine dizîn, hesabpirsîn ji sûcdar û bikarînerên yan jî bi binpêkirinên hatin nirxandin. Guhertina demografî, turkkirina herêmê bi awayekî berdewam tê sepandin. Ji ber ku li Serê Kaniyê û Girê Spî zêdetirî 5850 mal, 1200 dukan hatine desteserkirin, zêdetirî 3000 malbat ên Sûrî penaber ji parêzgehên din ên Sûriyê yan jî koçberên Sûrî yên ku li Tirkiyê bûn, Tirkiyê wan veguhestin ev deverana di malê xelkên herêmê yên resen de wekû Kurdan û Ereban û Ermenan û Suryanan û Çeçanan de hatine bijîkirin. Ew yek wê guhertina demografî çêdike, zêdebarî ku 73 malbat ji malbatên ku hatine Serêkaniyê û Girê Spî me belge kir ku ew malbatên çekdarên DAIŞ'ê ne yên ku li cem Hêzên Sûriya Demokratîk hatine girtin û tawanên cengê kirine. Bêtir malbatên Iraqî ne û hejmara mezin ji wan li Serêkaniyê dimînin. Ev tev di aliyek ji aliyên Tirkkirina herêmê ye ku îroj em dibînin li Serêkaniyê û Girê Spî alên Tirkiyê bêtirî ku li welatê wê yan li bajarên Tirkî tên hildan, li bajarên Sûrî yên ku hatine dagîrkirin tên hildan. Navê Tirkiyê û zimanê Tirkî li kêleka zimanê Erebî li ser dergehên resmî û di nav rêbaznameyên xwendinê de tê bixwendindan. Li şûna ku berê berî ku ev herêm bê dagîrkirin zimanê xelkê herêmê li cem rêveberiyê dihatin bikaranîn, Kurdî, Erebî, Suryanî û Ermenî. Ev tev di ji şêweyên guhertina demografîk û tirkundina herêmê ye, ev yek li Efrînê bi awayekî berfirehtir dibe.